Destpêkê hevalên bi xêr hatin. Mijara me îro belkî heval bêlik e. 25 mehê yazdan her sal munasebetek heye. Bira dibêjin Yewm el Alemî li Munahadat el Unf ضد el Mer'a. Taban vê warê xuyakirine sebeba vê munasebê çi re derket û mehna wê çi ye, watayê wê çi ye. Wek destpêk hûn bîzanin yekî ku va civakbûn hatibû çêkirin di dîrokê de hezarê salan e. Mijara me jin e. Babala bêre kir ku jin jiyan e. Çawa jin jiyan e yani. Civak serrast nabe ku pirsgirêkê jinê çareser nebe. Em vê ji xwe re bikine qaîde. Wek pêşgotin. Sêrî pirsgirêkê cîhanê ê ku heyî ve şer û pevçûnê ku tê çêkirin ve sîrayê ku heyî ve qetlê ku dibe ku merî awakî dorme şirove bike rengekî felsefîk nefsî xwarbûnek civakê de hatî çêkirin. Şaşiya di tarîxê de hatî çêkirin. Ew şaşiya çi wext e û çawa çêbû? Esbabê wê çi? Wek pêşgotin em dixwazin hevalê xwe re va çend pirsan re zirar bikin. Fetrake dirêj dîrok û bav û kalê me de derbas bû, çanda jinê zerar bû. Bi nîrina jinê jiyan dihate parevekirin. Esas jin e. Me ne gotina me. Gotina dîrokê ye, tarîxê ye. Dema ku jin xwedawand bûn û çixeyên dîn tune bû, ew dînê me resmî. Belkê dîrokê vedikî tîmsalê wan, neqşê wan çand çanda jinê bûye. Wekhevî. Edalet, kuştin tune, parevekirin. Yanî me wekî bêjin wek cinetê dihate jiyankirin. Erebî pê re dibin nîzam el umûmê. Çi çêbû? Em çend nimûna hûn in, me bese navê wê li Somer çi bû navê xwedawenda li wê derê? Înana bû. Li cem Babiliya Eştar bû. Li cem Kurdan Star bû. Li Anadolê Sîbil bû. Li Yûnanê û Roma Vînos û Afrodêt bû. Li Misrê Ozîs bû. Li Hindê Kîbala bû, Andêra bû û bi hezaran nav wanî. Zênî me kî zênî peyan e, zilaman e. Berda bira heval vê meselê tişkî şaş fehm nekin. Gavêkan bên fikrên nêr û mê em qale zêhnî dikirin. Ne qale em bên carê wan yê edwî dikirin, yê cesedî dikirin. A nayê bir hazir. Ilmiyen, felsefiyen, biyolojiyen Parçakî mêk mêjî weke me veşartiye. Li cem mêka parçakî nêr veşartiye û li cem zilaman û cem peyan parçakî mêk mêjî me de veşartiye. Lewra min hêkeke çêbûne. Em ji dê çêbûne. Dewrê bavê heye 100% e. Bila em şaş fehm nekin. Lê hema merî tê tê naskirin. Merî tê tê naskirin. Neh mehan zikî tê da ma. Ê tu çê kirî, tu ziman kirî, tu bi cil kirî, tu bi xwarin kirî, dayî kir. Fe inhîraf hate çêkirin, ev kete bin nîzamê deselatdar ê silte ana di beş e. Te li kê derê silte dî, co dî, zor dî. Aqliya zilaman e. Dawida jî ku em vegerine ser Rojava, ser Rojava, ava li wegiya dî sala çûnî belkî munasebet çêbû meşek hate daxistin li bajarê Kobanê, meşa yekemîn ku pev pê rast bire. Li ser rastê cîhanê jî belkî nav û deng daye. Nav û deng da. Û hûn şoreşa me dibînin, şoreşa Rojava, Hozê Kirmeyê ku çêbû. Em bi awakî dibêjin şoreşa jinê bû. Li vê derê de desthilatdariya dewleta Tirk kê derê ku xwestin vê hereketê û vê fikirê, vê paradigmê ku dibînê hedef digirêjin. Wedî em Şehîd Leyla de dest pê bikin, Şehîd Zehra de dest pê bikin, li Parîsê Sakîna Cansîs û û Fîdanê dest pê bikin û çend roj berê îxtiyalat bê îxtiyalatan. Dewleta Tirk zihnî zikorî nîlne ku jin azad bibe. Di şexsê jinê de hûn dîsa ne va hereka jî yek ji armanca vê proja me ku azadiya jinê ye. Di dawî de jî em hevalê xwe re dibêjin belkî zênê me giya daye. Ne payê desthilatdar ne jinê kole. Ev her di sebeba pirsgirêkê. Peyî desthilatdar û jinê kole. Ev dê nivîsînê pirsgirêkê me çêbike. Em hêvî ne ku em yên her her yek me ji wijdanê xwe vegerê. Dema gavê kampê derzê dibêjin damiriya Kongra Star re va neşata cihadî çêkirine. Em li wijdanê xwe çi jî vegerin. Her kes ji me ji min re dest pê bike û here yanî. Û ne cokî sehrî dest me de ku em kê sibe de rabine û wekeviyê jin û payan em kê çêbike. Yanî hema bila dûm hadir be di zehnî me de, di şikmendiyê me de ku li va kara bilfeil di derbarê jinê de tê kirin û paradîgma me, felsefa me, serokê me yî di baverê çar dîwara de dom xeta jina azad wê esas digire. Ku em jî rast layîqe bi wan fikr û felsefeyê bin, kêm em cem xwe de hewl bidin û wê dawî bikin. Dawî de jî bibîn xweşî de û destê we sax be û saeta we xweş be ku hûn beşdar bin. Mehmûd Hesen, Gava ku em behsa jinê dibê, tê bala me ino jin rastî nîvî civakê. Ku heger me nîvî civakê pûç kir, me civaka xwe bi tevayî pûç kir. Lê va jî ji ku de derketî? Belkî ku behsa jinê dibe, jin rastî tê bala meran, dêya meran, xwişka meran, hevjîna meran, tê bala meran. Ku heger me nîvî civakê ew kir, dê ew bi xwe mektebek e. Di hindir malê de ku re re dê tune bê, bi mêjî wê neyî vekirî bê, azadkirî bê, ew diya dikê, diya madam em dixwazin zarokê me baş bin, qîzê me baş bin, em ê bixwazin pîra me jî, hevala me, hevjîna me ew jî Rola wê hebe di ci heyatê de, di malê de. Ji ber dê diya tixtoran e. Em dixwazin zarê me bi tixtor bin, bi mihendis bin, zana bin, astê zanbûnê wan bilind be. Madam em dixwazin zarê me derkeve, zarine laîq bin civakê de, dibe ku em rola dê, dê ji ber ew mekteb e ku heger dê wan perwerde bi şiklekî baş neke, wê zar jî ekîd wê moralê wan şikestî bin, wê zarine faşil bin di ciyanê de. Li ser vê jî em dibêjin rastî jinê berê ku em behsa jinê bikin jinê jiyan wan meşandî. Em dinêrin jin parevekirina di edaletî li cem wê hebî, wekhevî li cem jinê hebî, wê çandinî keşif kirî, wê jiyan dest pê kirî. Lê 5000 sal û vir de di dema Someriyan de jin ew rastî xeta trênê ji înhîraf bî hatî şikêrandine li ser. û rola jinê nemayî, eqliya zihniyeta peyê seytere kirî û ti rol ji jinê re nehiştî. Heta dema talî em dinêrin diyanat hatine, dînê Yahûdiyan dîsa zilm ji jinê pir û pir kirî. Bi hezaran qetil çê kirî, bi nêvê ino vana pîrhebonekin, nizam çin in, jin tune kirine. Dînê Mesîhiyan çîşkî edaletî di orta jinê û peyê de meşandî, heqê wê çikî lê vegerandî, heta di meseleyê nahiyê zewacê de jî bînî hev kirî ino yekî tenê dibê bixwaze jin carekê bizewicê, peyê ku jina xwe mir jî carekê dîn ser nezewicê, dimînê li ser wî esasî tê heta îslam. Heta berî îslamê di emê demê cahiliyetê de jin cerîmetul we'd hebû. Jin ku yê malekê zarokê qîzeke xwe dibû, ew qîza bi saxî dikirine tirbê, vê re dibêjin cerîmet el we'd. Lê dînê îslamê hat ku me'a zuhûr dîn el îslamî ew tişta jî hate rakirin. Lê rola jinê dîsa heqê jinê dest ket ne bi wî şeklî hanî temamî jin di quncekî de wanî kom kirin ino bes a zaryan bînê û di malê de bê û karê wê va bê. Heta serok rêveber Qaîd Serok Apo gava îlankirina roke ne 27 mehê Tişrînê didiyan 1978an ku hate îlankirin Partiya PKK rastî serok di wê derê de B'dî elankirinê di elankirina xwe de heta jin dîsa beşdarî xwe kir, civîna xwe kir, mu'temerê tesîsê hizb da. Li wir rola jinê idî dayekî, heqê jinê temamî dayekî, jin û peya wek hev girtin. Di bû roke ne di dîroka Rojhilata Navîn û a cîhanê tevahî de. Rastî serok bû roke niş bû jinê. Niha jî em dinêrin rastî belkî hîn heta niha ji ber va zihniyê hanê me gotî viqas sal ew trêna li ser xetê hatî guherandine lê hîn heta niha asarê xwe mane di nêv civakê de. Asarê hanê ku selbî mayî dîsa mêjî me hîn heta niha qebûl nake di heqî parevekirinê mîras de î jinê de em heqê wê temamî ji me de bigire û û ji cîranê me de û heta niha hîn qebûl nakin ku heqî jinê wirsê pê din. Di dibînin jin kêm e ku heger dikê here mektebekê ew bi tenê ê dikê bimeşe ciyakî de dîsa dibînin ino nuqtake zeîf e jin zeîf e di hindir malê de. Perwerdekirinî di hindir de temyîzê heta niha em dikine navberê kurê xwe û qîzê xwe. Em wekheviyê di ortê wan de nameşînin. Va tiştana gişkî asarê xwe here. Teb'an ji berê jî zî bêtir bû. Ji berê ji ber îqtîsadiyê jin di hindir de kar dikir, peya wê diçû ew mesela îqtîsad bû, wê pere dadanîn. Lîzalîk jinê di hindir de bêdeng dima. Bînê trellakê pê traktorê dimeşiya werga wê demê. Lê me got bi fikr û felsefa Rêveber Apo re jin şiyar bû û rastî jî jin gihîşte astekê niha em li her mecalê de dibînin jin kar dike û jin rastî jina kurd jî Bû pêşeng di ji cîhanê gîşa bû pêşenga jinan, bû remz. Bû remzekê ino wellahî jina kurd em dinêrin hîro di milî eskerî de şer dike û dibe komîtan û rêveberiyê ji bi hezaran esker re dike. Jina kurd hîro di hindir dibistanan de rêveber e. Jina kurd yanî cara yekî me got Bere însaf tune bû, di ortê jin û peyê de ille rêveber Apo hew rîase muştereke çêkir, wekhevî di orta jin û peyê de. Di dinêrî di hemû daîran de rîase muştereke jin û peye wek hev biryar didin, wek hev wî birayî berpirsiyar in li ser biryarê ku didin. Ez vê dibêjim, ez vê rastî roja 25 Mijdarê Yani rosteke rojeke dîrokî ye. Cîhan pê te hev ew şiddeta hanê li ser hat jinê dihate meşandin em gî şermezar dikin û em jî bi jinê re destî xwe didine destî jinê û em ê ka tekoşîna xwe bilind bikin bi fikr û felsefa Rêveber Apo ku em heta kanibin rastî jinê ji ber mêjî civakê gî were jineke azadkirî civakeke azadkirî ye. Ku jin hate azadkirin civak bi xwe azad dibe.